Dîsa Hevseroka Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Leyla Qaraman beşdarî pîrozbahiya Newrozê ya li Şamê bû. Leyla Qaraman Newroz li hemû pêkhateyên Sûriyê di serî de Kurd pîroz kir û got ku ew ê dev ji têkoşîna avabûna Sûriyeke demokratîk bernedin. Newroza we jî pîroz be. Newroza hemî gelê Kurdistanê li her deverê ku lê jiyan dike. Newroz Newroza azadiyê ye û Newroza serkeftinê ye. Bi rastî jî îsal cara yek bi germahiya û coşa Newrozê mirov pir rehet li ber çavan dibîne bi rastî. Wek rengên buharê geş û xweş xwe dide nîşandan. Îro em Newrozê bê rejîma Esed em pîroz dikin, bê girtin, bê kuştin, bê lêdan em îro bi serfirazî û bi aramiya keda û berxwedaniya gelê Kurd û gelê Sûrî em pîroz dikin. Ji bo wê jî îro li vi derê bi rastî cara yek hemî ev quwetên siyasî û tevgerên siyasî û hereketên siyasî bi gelê Kurd re vê Newrozê pîroz dike. Ev Newroz Newroza hevgirtina netewî ye. Newroza ku erka mezin ya li ser melê me dide diyarkirin ku em ji bo Sûriya nû, ji bo Sûriyeke demokratîk em tekoşîna xwe bilind bikin. Bi rastî jî garantiya Sûriya nû ew bi temsîla hemî pêkhateyê wê. Ji bo wê jî di demên borî de em bêjin gelek gavên şaş ji alî hikûmeta nû hat avêtin. Ji bo wê jî em di wê hêviyê de ne tekoşîna me wê bêle guhartinên ku em dixwazin. Wekû çawa gelê Sûrî roleke wê taybet û mezin hebû di hilweşandina rejîma Sûrî de.